Xwendekarên delal û hêja em ana li ser pişaftî me wana xwe a yekem bir. Ana me derbasî wana duyem ji beşa xwe a pişaftî bin bînin ser rûpela 131 wana me a sîte. Beriya ku em derbasî wana xwe bibin ez ê pirsekê ji we bikim. Dema ku win leymûna yan jî li bêtirî ev ê hîn ku çênebûne hîn nestewiyane dema ku hûn dixwin Çêjeya wê çawa ye û çi tamê pê dibihîzin? Em giş zanin leymûn tirş e. Dema ku em dixwin yan jî li bêntirî gelek cureyên fêkî û zebzeyan hene wa li weke çêjeyeke tirş tê de heye. Ev çêjeya tirş ji ku derê hatiye? Gelo di hemû em bêjin hemû fêkiyan de na. Fêkiyên ew gotî ên wek ku ana me got leymûn, tirî, kîwî jî gelek kîwî hene têjeya wa Tirş e. Ev çêjeya tirş ji ku derê hatiye? Berê şagirtê me. Ew çêjeya tirs tê de ji qasiyeke kêm ji asîtê di van fêkiya de ye. Wana me me got ser çi ye? Ser asîtê ye. Asît ji çêjeya wê çawa ye? Xwedî çêjeyeke tirş e. Di gelek xwarinên ku em dixwin weke fêkî û zebzeyan de heye. Ê ku em bi wan tîmar dibin. Me got ji xwe xwedî çêjeyeke tirş e. Weke pênaseyekê min ji asîtê deynin em bibê çi? Asît xwedî çêjeyeke tirş e di xwarinên ku em bi wan tîmar dibin weke fêkî û zebzeyan de heye. Qasiyeke kêm jê heye. Ne qasiyeke gelkî em bêjin pir ji ber ku asît em bêjin qasiya wê a zêde zêde ne baş e ji me re. Qasiyeke kêm di wan de heye. Em weke pênaseyê ji asîtê bêjin. Asî me got çi? Xwedî. Çêjeyeke çi ye? Tirş. Xwedî çêje xwedî çêjeke tirşa di xwarinên me de ku Em wan tîmar dibin weke fêkî û zebze weke Qasiyeke kêm ji asîd tê de heye. Qasiyeke kêm ji wê tê de heye. Em dîsa dubare kin pênasa asîd me got çi? Xwedî çêjeyeke tirşa di xwarinên ku em bi wan tîmar dibin weke fêkî û zebzeyan de heye qasiyeke kêm ji asîdê jî ji xwe me got heye. Em dîsa dubare kin pênasa asîd me got asîd xwedî çêjeyeke tirşa di xwarinên ku em bi wan tîmar dibin weke fêkî û zebzeyan qasiyeke kêm jê heye. Dîsa em dubare kin, me got asîd xwedî çêjeyeke tirşa di xwarinên ku em bi wan tîmar dibin weke fêkî û zebzeyan de qasiyeke kêm ji asîdê heye. Pênasa karibin dîsa ji me dubare kin, me got çi? Xwedî çêjeyeke tirşa di xwarinên me de weke fêkî û zebzeyan qasiyeke kêm ji asîdê heye. Ev pênasa asîd bû. Em ê ana werin cûreyên asîd. Yan jî em bêjin hin navên asîdan, hin navên ku di pirtûka me de hatine diyarkirin, em bêjin hin navên asîdan. Pirtûka me de pênc navên asîta hatiye diyarkirin. Ew bi xwe ji lo pirtir in lê ema tiştê ku di pirtûkê de hatine diyarkirin cima asîta hîdroklorîk. Asîta çi? Hîdroklorîk. Hîdroklorîk. Hîdroklorîk, asetîk, nîtrîk, karbonîk, Got asîta hîdroklorîk, asîta asetîk, asîta nîtrîk, asîta karbonîk û solforîk. Çend nav me gotin? Pênc nav in. Asîta hîdroklorîk, asîta asetîk, asîta nîtrîk, Û asîta karbonîk û solforîk. Cema 5 navên asîta di pirtûkê de hatiye diyarkirin. Ana ez ê dîsa ji we re dubare kim. Asîta hîdroklorîk. Asîta çi? Hîdroklorîk. Asîta çi? Asatîk. Asatîk. Asîta nîtrîk. Asîta karbonîk. Asîta solforîk. Me got çend nav in? 5 navên asîta hatiye diyarkirin. Asîta hîdroklorîk, asîta asatîk, asîta nîtrîk, asîta karbonîk û asîta solforîk. 5 navên asîtan di pirtûka me de hene ew bi xwe dîsa ji wir got got ji lo bêhtir in. Lê ema vana Tenê me di pirtûkê de hatine diyarkirin. Hin navên asîta dîsa zê dubare kim. Asîta hîdroklorîk, asîta karbonîk, asîta nîtrîk, asîta asetîk û asîta solforîk. Navê hebkî em bêjin giran in lê ema ku li ser wênakê baş bisekinin wê were gelekî hêsan bê. Ev ya navên asîtên ku di pirtûka me de hebûn. Me ana werin çalakiyek li ser asîtê heye. Çalakî dibê çi? Dibêje yek ji taybetiyên asîta dibêje dibê em bêjin asît elektrîkê vediguhêze. Asît elektrîkê vediguhêze. Çawa vediguhêze? Ana wê çalakiya me de diyar bê. Yek ji taybetiyên asîta me got çi ya? Asît elektrîkê vediguhêze. Ev taybetmendiya A yekem e. Asîd elektrîkê vediguhêze. Me ana nas bikin bê çawa vediguhêze. Cema amûrên me ê pêwîst cema çi ye? Behr glas, du şivikên asîtê biborînin ê 0 di şivikên 0 ji xwe asî cî ji me re pêwîst e. Glop, betarî û em bêjin ev kablên girêdanê ji xwe mifte ye. Me got çi amûrên pêwîst cem me hene? Glop, betarî, kablên girêdanê, mifte, du şivikên 0 û asîd û behri gilas. Li vê derê me çi bikin? Gavên xebatê gava yekem em ê bi hirglasa xwe heya nêvî bi baldarî bi asîtê dagirin. Em ê bi hirglasa xwe heya nêvî bi asîtê dagirin. Em ê ji a aliyê pozîtîf ê betariyê em ê kablekî ê girêdanê bigihînin miftê. Ji aliyê pozîtîf ê betariyê em ê kabla girêdanê bigihînin miftê. Me bigihînin çi? Müftê. Tamam. Ev ji xwe çi ye? Betarî. Ev aliyê pozîtîf e. Aliyê çi ê pozîtîf? Me got em ê ji aliyê pozîtîf kablekî girêdanê bigihînin miftê û ji miftê em ê bigihînin ev şivika a sifir. Em ê çi bikin? Gava yekem me got em ê kablê girêdanê ji aliyê pozîtîf bigihînin miftê û ji miftê jî em ê bigihînin aliyê aliyekî ji ê şivika sifir. Em ê werin aliyê ê negatîf em ê dîsa kablekî girêdanê ji aliyê negatîf bigihînin glopa xwe ev ê ya glopa. Tamam. Me got me aliyekî ji ê kablê bigihînin glopê û ji glopê dîsa me bigihînin şivika sifir a din. Em dîsa gavên xebatê dubare kin. Me got kablekî girêdanê me ji aliyê pozîtîf bigihînin miftê. Ji miftê em ê bigihînin çi? Şivika sifir. Şivika sifir. Em ê werin ji aliyê negatîf dîsa kablekî girêdanê bigihînin glopa xwe û em ê ji glopê dîsa bigihînin şivika sifir a din. Ji xwe me got du şivik hene. Yek ji wêna pozîtîf e û yek jî negatîf e. Ne got negatîf û pozîtîf. Lê ema kablê girêdanê yek ji we pozîtîf e û yek jî negatîf e li gorî betariya me. Tamam? Li vir piştî ku me bi her du şivikên sifir bikin nû em ê dîsa ji nû mê bicih bikin. Yani beriya ku em vana pê ve girê bidin em va têrên van şivikên sifir naxine nava asîtê de. Piştî ku me kablê xwe pê ve girê da em ê bi baldarî her du şivikê xwe sifir têxin nav asîtê de. Lê ema çi lazim dûrî hevdû bin yani negihêne hevdû. Lazim şivikên wan dûrî hevdû bin. Li vir piştî ku me ev. Evê ev bûyer me pêk anî, em ê werin mifta xwe girê bidin yan me mifta xwe bigirin. Bi kon beriya ana vekirî bû. Piştî me ev gavê xwe bi dawî kirin, em ê ji nû vira mifta xwe bigihînin yan jî em ê bigirin. Dema ku me mifte girt, wê çi çêbê ji glopê? Ev glopa me wê ronî bidê. Wê çi bikê? Wê ronî bide. Glopa me nû pê dikeve yanî. Li vir me gavên xwe me nas kirin me got çiya destpêkê em kebla girêdanê ji aliyê pozîtîf digihînin miftê û ji miftê em digihînin şivika sifir. Em ê ji aliyê negatîf bigihînin glopê û ji glopê jî bigihînin şivika sifir a din. Em ê bi baldarî şivikê xwe sifir têxin nav asîtê de lê ema lazim dûrî hevdû bin negihîne hevdû. Piştre em ê mifta xwe bigirin, em çi dibînin, em digihîne çi, em digihîn ku glopa me pêketronî de. Li vir encama me em gihan ku ev taybetiya asît ya ku me nivîsand rast e. Me got çi asît elektrîkê vediguhêze. Me ji çalakiya xwe em gihan encamekê ino asît elektrîkê vediguhêze. Li vir ev çalakiya me bi dawî bû. Encama wê ji xwe ev e. Dema ku me dît çifkên sifir kete nav asîdê de, me mifta xwe pê xist, me dît ku klop pê ket. Ev ya çalakiya a yekem bû. Em ê werin çalakiya duyem li ser bandora asîdê li ser kaxeza tornosolê. Bandora asîdê li ser kaxeza tornosolê. Ka şagirto em hevdû re bibînin. Li vir xwendekarê me em ê werin çalakiya xwe çêkin li ser bandora asîtê li ser kaxeza tornosolê. Amûrên pêwîst ji me re me got az asît e, girtikak texit û ev ya cem me ji xwe bêjin behirgilaseke yan jî şûşeyeke ji bo me asîta xwe têxin nav de û ev ya kaxeza tornosolê ye. Ev bûn amûrên pêwîst. Ana em ê çalakiya xwe pêk bînin. Min kaxeza tornesolê bi girtik girt. Ji xwe bêhnayê gelekî dijwar e û bêjin yanî pêwîst e ev çalakî di bin çavdêriya mamosteyê de pêk were. Me ana werin vê kaxeza xwe ringê wê şîn e. Dema ku me tê xiste nav ev asîtê de ringê wê wê bê sor. Ka em bibînim çavê xwe. Hûn dibînin rengê wê bû rengê sor. Me dît rengê wê destpêkê şîn bû dema me xiste nav asîtê de rengê wê veguherand rengê sor. Li vir di encamê de em digihin çi? Bandora asîtê li ser kaxeza tornesolê rengê Rengê kaxeza a tornosolê a şîn veguherand rengê sor. Xwendekarê me delal me dît em bêjin çalakiya me me nas kir bandora asîtê li ser kaxeza tornosolê. Kaxeza tornosolê rengê wê şîn bû veguherande çi rengî? Her bijî ji we re rengê sor. Ev ya encama çalakiya me bû. Em ê ana werin çalakiyeke din. Çalakiya me din li ser em bêjin bandora asîtê li ser çingo. Taybetiya yekem a asîdê çi bû? Asîd elektrîkê vediguhêze. Taybetiya duyem asîd rengê tornosolê yan jî kaxeza tornosolê vediguherînê rengê sor. Em bêjin taybetiya duyem dibêjin asîd Reaksiyonê bi kanza re çêdike û wan dipişivîne. Asîd reaksiyonê di bi kanza re çêdike û wêna dipişivîne. Çawa ye? Li vir ci me behriglasek heye me bi asîdê dagirtiye asîda hîdroklorîk me parçeyek ji kanzayê çingo me xistê de. Vir dema ku me ew kanzayê çingo xiste nav de çi ceme çêbû? Dibêjin ew çingo dipijivîne û çi derdixê ceme? Xwê û gaz derdikevin holê. Yanî kanzayê çingo giha çi pê kir? Hate pişaftin. Di encama wê pişaftinê de ceme xwê û gaz derkete holê. Em reaksiyonê binivîsênin. Asîd Tamam û çingo çingo cureyeke cureyê kanzaya ye. Çi derdikeve holê? Me got çi? Xwê û gaz. Xwê. Û gaz. Reaksiyona me me got asîd û çingo, xwê û gaz derdikeve holê. Çalakiya me em gihane encamekê ku çi ku asîd reaksiyonê bi kanzaya re çêdike û wan kanzayan dipişivîne. Di encama vê pişaftinê de çi derdikeve holê? Xwê û gaz. Ev ya taybetiya sêyem ji taybetiyên asîdê bû. Taybetiya yekem me got asîd elektrîkê vediguhêzê. Taybetiya duyem me got asîd rengê kaxeza tornosolê vediguherînê rengê sor. Taybetiya sêyem me got asîd reaksiyonê bi kanzaya çêdike û wan dipişivîne. Tamam? Ev ya her sê taybetiyên ên asîd bûn. Hatine fêmkirin? Me dîsa em dubare kin. Me got as taybetiya yekem çi ye? Asîd elektrîkê vediguhêze. Her bijî. A duyem çi ye? Me got asîd rengê kaxiza tornosol vedigorînê rengê sor. A siya me got çi ye? Asîd reaksiyonê bi kanzayar çêdike û wan dipişivîne. Miyana werin Karanînên asîdê di jiyana me de. Gelo asîd sûdê em jê digirin? Belê, rast e em gelek sûdan ji asîdê digirin. Yek ji navên me got yek ji cûreyên wan a asîta karbonîk. Asîta karbonîk di çi de tê bikaranîn? Kolaya ku em vedixwin. Kola ku em vedixwin gelek cara dema ku kolayê vedixwin wek tiştekî hestek tê wa ew di hundirê we de weke tiştekî tu dibê dişewitînê yan jî pozê we dişewitînê. Cana gelek xwarinê giran ku em dixwin em kolayê bi kar tînin ji bo ku alîkariya em bêjin li ser meda me sivik bike, li ser gedeya me li sivik bike yan jî alîkariyê ji bo helandinê bike. Ev yek bikaranînên asîtê ku em sûdê jê digirin me got di Çêkirina kolayê de alîkara asîta çi a karbonîk. Asîta karbonîk di çêkirina kolayê de tê bikaranîn. A duyem asîta nîtrîk. Asîta nîtrîk di çandiniyê de ew gubreya ku alîkariya çandiniyê dike asît tê de hatiye bikaranîn asîta nîtrîk. Li vir heya vir me du cureyê asîta birin bikaranînê asîta karbonîk me got kolayê de tê bikaranîn, asîta nîtrîk di gubreya de gubreyê çandiniyê de tê bikaranîn, asîta siyam solforîk, asîta solforîk di betariyê seyara de ên trimbêla de tê bikaranîn. Trimbêlê ê em bêjin betariyê trimbêla asîta solforîk tê de hatiye bikaranîn. Li vir me sê bikaranînên asîtê bikaranîn. A yekem me got çi ya? Karbonîk di çêkirina kolayê de hate bikaranîn. Asîta a nîtrîk me got di çêkirina gupreya çandiniyê de tê bikaranîn. Asîta sêyem a solforîk me got di çêkirina trimbêlan de, batariyê trimbêlan de tê bikaranîn. Li vir em gihana dawiya wana xwe. Di vê waneyê de em weke lêvegerekê çêkin me got me pênasa asîd diyar kir xwedî çêjeyeke tirş e di xwarinên me ê weke fêkî û zebzeyan de qasiyeke kêm ji asîtê heye qasiyeke kêm ji asîtê heye tê de. Me hin navên asîta bir weke hîdroklorîk, karbonîk, solforîk, nîtrîk, asetîk Ev hin navên wa bûn. Me çalakî li ser taybetiyên wê bir. Me got taybetiya yekem çi ya? Asîd elektrîkê vediguhêze. Asîd çi dike? Elektrîkê vediguhêze. A din me got bandorê li ser kaxeza tornosolê dike. Bandorê li ser kaxeza tornosolê dike. Heya wexta dema ku klor digihê laşê digihê yan çekê me çi bi wan rengê wa çi dike? Diguherînê. Gelek cara çekê me bi kon em bêjin li bin klorê digihê de ningê wa tê guhertin. Vêya jî wek gotî nîzêkiyek li ser bandora asîtê. A sêyem me got çi dike? Reaksiyonê bi kanzayar çê dike û wanakê dibişivîne. Di encama bişaftinê de xwê û gaz derdikeve holê. Me hin bikaranînên asîtê jî diyar kirin. Me got asîta A karbonîk, nîtrîk, solforîk. A karbonîk di kolayê de, nîtrîk di ev gupreya çandiniyê de tê bikaranîn û a solforîk di batariyê seyara de tê bikaranîn. Heya waneyekî din hûn mînin di xêr û xweşiyê de.